Hirçekî wekî hirçekî ye. De ka were were. Gösterir misin? Göster. Kaybetme. Gidelim. Dikkat edin geliyor hiç ışığa da şey yapmıyor. Evet. Hirçekî mezin li gola krater avayekî dijî. Ebinê li wir e. Hat çadira me perçe kir. Alwadra. Xwarinê digere êdî belçi digere. Nizanin yani. İhtimalek mezin xwarinê digere. Çavê dibiriqînin. Yani ev der ciyê wan e bi rastî ama me got em şevekê bibin mêvanê wan lê mêvantiya me qebûl nekir. Bê bav werê wela. Nayê nayê meraq nekin. Nevayê ez li vir ma. Videoyu çekin sessizlik kurallarını bozucuyuz. Mezin ha ne biçûk e. Yani hirçe û wekî hirçekî ye. We bi hêdiyê dît çi nava daristanê. Êdî li wir eceba kuna vê heye. Çû hê jî diçe awayê hildikişe. Wa hildikişe çiya çû. Min got. Belê. Zam hûn dibînin an nabînin ama niha waye hildikişe. Saet dûr e bi qenderê 500 metrekî dûrî min e. Ez ronahî daye ser ji bigo neyê cem me. Wala çû kete nava daristanê hêvî dikim hêdî heta serê sibê bela xwe ji me veke. Ne em tenê li vir in. Gelek kes li vir in. Binê çavê çawa diberiqînin. Binê hûn dibînin. Dem dem berê xwe dizîvirîn li me dinêr. Kam hê li vir in ne li vir in. Wallahi hilkişiya çû. Çû çû bi çiya ket. Yek tenê ye û muhtemelen çêlika wê hebû. Kişiya çû. Çû çû.